Belê guhdarê hêja di destpêka bername de jî me ji we re dabû diyarkirin civaka Êzidî çawa wê bikaribê di cewherê xwe yî komîn an ku bi danûstandinên wek berê çawa ji her alî ve xwe bi rê ve dibirin û îro jî em bêjin di aliyê parastinê de çawa wê karibin bi komî parastina xwe bikin em bêjin taybet jinên Şingalê piştî fermanê heke tehdiyeke zêde li jinên Êzidî hate kirin û îro jî wek hêzeke leşkerî ya jin di Şingal de hatiye avakirin wê çawa bikaribin bi şêwazê komîn parastina axa Şingal bikin. Belê di derbarî mijarê de jî yek ji fermandariya Yekîniyên Jinên Şingalê YCŞ'ê Fermandar Sozdar Agir mêvana me ye. Belê tu gelek bi xêr hatiyem. Spasiya te dikîn heke îro te wextê xwe da me. Em karibin ser van mijarên girîng nîqaş bikin. Spas em jî xêratina we dikin, xêratina qenatê we dikin ku derfet da me em karibin nêrînê xwe ji civaka xwe re parve bikin. Serçeme. Belê. Belê gelek spas. Pirsa destpêkê em ji te bikin. Rêbertî ji bo komîna got komîna sê saetî û yek rojî. Wên vê çawa nirxînin? Wateya wê çi ye? Rêbertî wextê behsê komîn dike di her nirxandinê xwe de her beşê de jê dîrokî jî cewherî civakê dest pê dike. Fe'len komîn ne tenê dibêjî îtarekî kiçik de girtina dest e ya da mija mewdûekî kiçik de girtina dest e. Komîn berfireh e. Bi karekî bi hevrekirinê însan karê bigire dest, însan karê bi tebîet xwezayê civakê bile bigire dest. Ne tenê taxekê de tenê taxekê de tu karî bi çend şikla komîn bile çêbikî. Komînê kar bigire, komînê em bêjin derheqê jiyanê de nêrîn, hevbeş nêrîn bigire. Komîna dibêjî danûstandinê ku ew tax bile vêk re bimeşînê, bile ya de nêrînekê derheqê jiyana xwe de, derheqê dibêjê parastina irf û adetê xwe de bile dikarin dibêjê komînal nêrînekê bidin ya de komîn Dibêje biryarekê bigirin wê daha saxlemtir e, daha nikî pêşdetir e. Gelek mewdûa de însan karê dibêje gotinê serokatî rastî tarîxê de heqîqeta rastiya civakê de însan karê bibînê. Belê. Belê di nav beşa çekdarî de taybet xweparastina komîna wê çawa çêbibe? Di nav beşê çekdarî de parastinê cewherî bi xwe Tu nikarî mesele heqîqeta wê ke însan bixwaze wê bigihîne serkeftinê gere komînal bê. Ji ber serokatî destpêkê de dibêje grûpê destpêkê de dibêje qilana Apoyî. Qilana Apoyî çi ye? Yanî hevbeş. Mesele jiyana gerîla bigire, mesele serokatî dibêje komînal e. Ji karekî bigire, ji em bêjin civînekê bigire hevbeş nêrîn girtin, ji em bêjin xebatekî ku ji ciyekî xwe tu çê bikî bile hevbeş nêrîn girtin û bi hev re kar kirin bi serê xwe komînal e. Mesela taximekê tu bigirî planameyekê xwe çê dike di wê nava wê rojê de herekî mesela dibêje karekî dike û planameyê wan komînal tê çêkirin. Mesela planameyê rojê wextê rêveberî bigihê yek sibê filan karê me heye em ê vî bikin herikî nêrînekî digire û sibeha ditirê dest bi karê xwe dike. Dest bi karê xwe dike ew kar wextê mesela bêjin her kes ji yapiyê bigire ji rêveberiyê bigire nêrînê wî hebê û wî karî de dibêjê beşdar bibe ji xwe ber ew jiyan serkeftî ye. Ji xwe ber mesela ew kar ev ye. Mesela tu heger nêrînekî hevbeş, heger em bêjin karekî hevbeş nîn bê, evekî nîn bê ne jiyana komînal çi serketinê û ne em bêjin ew karê rojane tu bêjî bikî ya di ew biryarê ku tu bigirî serkeftî ye. Belê, têkiliya rihê hevaltî dibe hişemendiya komînîst. Ji bo hebûn wateya xwe bibîne çima pêwîstiyê bi kombûnê dibîne? Mesela em jî nikarin vê evê cida bigirine dest. Mesela heke em hevalê yek in. Serî de mesela tekmîlekî xwe de ya di evekî xwe de hevaltiya me ku me ser linga dikiçe rexne û rexnedayîn e. Heke mesela em ji karin vê derê komîn bigirine dest. Heke mesela em bêjin di vê zbûê de ya da di vê mehê de kar û xebatekên vê re didin meşandin, komînal didin meşandin. Heke mesela di karê xebatê min de kêmanî hebe ez mecbûr rexnedayîn bidim. Ya da mesela xeletiyê hevalê min hebe ez ê rexne bikim bo sererastî ye. Ya da mesela em bêjin ruhê hevaltî ye. Mesela em karekî vêk re bidin meşandin heger hevalê min bike û ez tê de kêm mabim cihê rexnedaniyê de demekî ez ji komînalbûnê, komînbûnê dûr im. Komînalbûn, civakbûn eslinde yek e. Mesela heke grûpekî cihekî bes her xwe milekî de bidim ya da hevalekî xwe milekî dide bide ev civakbûn dernakeve, ev hevaltî, ruhê hevaltiyê xurt pêş nakeve. Mesela danûstandinê me di nava jiyanê de em bijîn jiyan zindî ye, berfireh e. Mesela heke ji wê civakbûyînê de mesela çim ji wê komînê dûr bim, di nika mesela hevaltî de jî kêm dimînê. Ede mesela em bêjin hevaltî tenê em bêjin Tu nikarî ji ruhê komînê dûr bigirî dest. Heke ez xwe bidim milekî ez ê wî çaxî di wê meselen bêjin wê komîna hevaltiyê de kêm bimînim. Ede mesela peyva hevaltî bile komînal e. Ez ji bo hevalekî tenê tu nabêjî heval. Mesela wextê grûpê tu bêjî grûpê heval e ya di hevalên filan derî. Ede mesela ruhê hevaltî komînalbûnê xurtir dibe. Tu nikarî hevaltî û komînalbûnê ji hev dûr bigirî. Mesela heke însanekî hevaltî de kêm bê, komînalbûnê de jî kêm dimînê. Hevbeş karkirinê de bê, hevbeş nêrîngirtinê de bê, her milî de bê. Heke mesela xwe paş de bide ji civakbûnê dûr e. Mesela em her dibêjin komînalbûn, komînbûn tu nikarî ji rastiya civakbûnê dûr bigirî dest. Mesela hevbeş e. Mesela ruhê hevaltiyê heke ez bibînim hevalekî min dibêje aciz e bile heke di sê hevala nedim kêleka xwe neçim vê re meşxûl nebim, nîqaş nekem, zehmetiyê wî ya de mesela em bêjin sererast nekem, sohbet nekem ez wî çaxê hevaltiya xwe de kêm bimînim. Ya de mesela bi sê heval milekî bin heke hevalekî xwe da milekî heke em nebêjin ya de ew heval nebêje ez tevlî vê komînê bibim ya de tevlî vê nîqaşê bibim ya de mesela vî hevalê re danişandin hereket bikim dibêje ji komînbûnê ji komînalbûnê dûr dikeve. Belê. Yanî wek nêrîna her kesî hebe, her kes ji dilê xwe yanî bi biryara xwe tevlî kar bibê. Yanî bi biryarê xwe, bi nêrînê xwe û bi xwestek, hezkirin. Mesela tu tevlî vî karî ya de tevlî vê nêrînê ya de tevlî vê jiyanê bibî, wî çaxê dibê ruhê hevaltiyê xurt. Mesela heger hevalê min himê karekî de bin ya de ez bêjim vêg re sohbetekê bigirin, heke ez jê dûr bim ez jê qut im mesela. Ez nikarim bêjim ez komînal im. Ya de hevalekî di tirê ji komîna me qut bê vêg re tu rûnihî sohbet dikî, dikî karekî dikî. Heke hevalekî qut bê ya de mesela ev bê ya de ez bêjim cihekî de heker heval mesela her hevalekî cihekî de bê karekî rê meşxûl bibe ya de mesela evekî bibê komînalbûn wê derê de nîne. Hevalekî ya de aciz e ya de hevalekî ez bêjim karekî re tenê xwe meşxûl dibe ya de hevalekî tena xwe lêhûrbûnekê dike Lêhûrbûna wî bile nabê malê civakbûnê. Ya de nêrînekê dide, ya de ev dibe, hevalekî ya de aciz e, wî çaxê belavbûna, wî çaxê komîn, komîn, komînalbûn çênabe. Nêrînê me yê sohbetekî, bîranînekî hevaltî bile, hek tu bi komekî re, taximekî re parve bikî, wî çaxê dibê komînal, ruhê hevalbûnê. Yanî însan karê bi rastî jî berfireh komînal, komînbûnê parve bike. Ev di heqîqeta jiyana rêhevaltî de, em bêjin rêxistinî de tu dikarî vê rehet bibînî. Belê. Îradebûna jin di nava artêşekê de wek welatparêzî û têkoşîna wê, îrada wê û xweparastina cewherî ji bo Şingalê heta çi astî pêwîst e? Yanî em dikarin bêjin bi rastî jî mesela weke jin di nav rêxistinê de nêrîna wê, îradebûna wê û welatparêzî em dikarin bêjin heta astekî heye. Lê mesela em bêjin hevaltiyekî heye mesela însan çiqa tekoşînê wî xurt bê yanî tekoşînekî rast bide meşandin îradeyekî rast jî derdikeve holê. Ha em bêjin tekoşînekî yekmilî nabe. Mesela em bêjin tenê radîkalbûnekî zuha ya da em bêjin hişk tekoşînekî ne dide fehmkirin. Û ne em bêjin tekoşînekî rast e û ne havaltiyekî rast jî îradeyekî rast jî derdikeve holê. Heke mesela ez bêjim ez me tekoşîna xwe bidim meşandin îradeyekî min heye, nêrînê min lazim e hebê. Ez jî wek mesela bêjim cinsê qarşî ya di hevalê qarşî tekoşînekî didim meşandin. Ez jî can didim. Mesela ez jî dibêje ji bo vê civakê dikim ew jî ji bo vê civakê dike. Yê mesela berpirsiyartî bi rastî jî weke jin him îradebûyîn him îrade miqabilî xwe dane avakirin berpirsiyariyek e. Mesela em bêjin em dibêjin bi ruh û can vê axê vê civakê diparêzin. Welatparêziya esas însan dikare bêje di fikrek bi fikrekî rast di tekoşînekî rast re însan dikare tê qazançkirin û derbasdar e. Heke nihanekê mesela ez bêjim ez dil de welatparêz im, ez dil de mesela tekoşînekî rast lazim e bibim meşandin. Yek milî nebê. Ya de mesela ez bêjim ez ti carî mesela bila xist îradeya hevalê miqabilî xwe jî bihesibînim yanî. Nêrîna wî jî bihesibînim yanî. Mesela heke ji bo vê axê ez tekoşîn dikim lazim e ti carî evê mê nêrînê mê şexsî nebê. Lazim e xwestekê min jî şexsî nebê. Mesela ez heke ez bêjê ez acizbûnekî min jî lazim e şexsî nebê. Mesela ez bin nêrînekî şexsî jî de lazim e nemînim. Heke zanibim esas erkê min welatparêzî ye û parastina vê civakê vê axê ye, ez bin nêrînekî şexsî de nemînim ku ez ji vê tekoşînê gav paş de bavêjim. Ya de ez bêjim Yanî çawa acizbûnekî min şexsî lazim e çê nebê. Mesela ez bizanibim ku hezarey wek min lazim e rast vê têkoşînê fêhm bikin, lazim e rast vê welatparêziyê dibêjê bilaxis jin de bidim avakirin. Mesela di jin de tekoşînekî rast dana avakirin, di jin de dibêjê welatparêziyekî rast dana avakirin. Yanî ne ku nîne lê hinekî mesela wextê zanist kêm bê tekoşîn jî kêm bê. Lazim e însan vê mesela him zanistê û wê hezkirinê û xwesteka te bike zanistî. Bike dibêje fikrikî zanistî. Yanî heger ez tekoşîn bikim lazim ez bizanibim ez ne şexsê xwe tenê tekoşîn dikim. Heke mesela lazim e ez îradeyekê bidem avakirin ku her ferdê vê civakê bila xas qîç û jin bêjin wele îradeyekî vê heye em jî ji xwe re kemîsal bigirin. Mesela ev îradeya ev îradeya me temsîl dike. Ev dibêjê welatparêziya rast temsîl dike. Ji ber di nav rêxistinê de bilaxist weke jin em ne şexsê xwe tenê ne. Ya de mesela em dibêjê wek şix xwe tenê temsîl nakin. Em him temsîla dibêjê berhemê tarîxa civaka xwe welatparêziya rast temsîl dikin, him temsîla dibêjê qîç û jinê êzidî dikin. Temsîla heqîqeta civaka êzidî dikin. Lazim e meselen bêjin welatparêziyekî ji dil de û rast hebê. Hezkirinekî dibêje îradeyekî ji dil hebê. Ne ku îradeyekî ne lê mesele dibêje hindî dext heye, dextê fîzîkî ne derûnî heye, psîkolojî heye. Îrade hey nikarê derxe holê, nikarê derxîne rastiyê. Ê ev dibe sedemê mesele çi ye? Jiyanekî ji rêzê ya de bêîradebûnekî ya de mesele bêjim Çavil derdor kirin ya de mesela xwe îrade nedîtin, xwe hês nedîtin. Ê ev dihêle mesela dibêje rastiya dibêje welatparêziyê nikaribe derkeve holê. Em dikarin nêrînê xwe vî şeklî bisin. Belê. Em bêjin mijare komîna heta astekî yanî me şirove kir, em bêjin ji guhdarê xwe re me nîqaş kir. Hema niha nav civakê de gelek pirsgirêk hene. Em bêjin taybet bêhêvîbûn, bêbawerî di ba gelek gênca çêbûye. Em bêjin taybet ew jiyana bi tenê xwe bibînin, xwekuştin zêde bûye. Hem Tevgera Azadiya Jinên Êzidî TAJÊ hemleyek dabû destpêkirin dijî xwekuştinê. Em bêjin îro jineka Êzidî çeka xwe hilgirê ji bo axa xwe biparêzê û em bêjin yek bikeve nav wê jiyana bi tenê xwe bi tenê bibînê çiqas firq heye hûn karin çiqasî em bêjin rêt ber vê yekê bigirin ev jiyana heke em bêjin taybet Niha her kes bi tenê. Bê got malbat danûstandinê bi hev re bikî. Yanî her kes bi tenê li hev û du guhdar nakin. Her kes bi serê xwe tev digerî. Yanî we jî serê de wisa anî ziman ji bo bi rastî jî vê em bêjin xwekuştinê ya da vê mişkilên civakê însan dibînê bi rastî jî bingehê xwe îş nîdama kapitalîst herî ku em bêjin dayî destpêkirin. Derûnî jî heye, psîkolojî jî heye. Însan bi şeklekî tenê nikarê bigirê dest. Mesele xwe jî got, mesele rastî jî me li beşê di de jî mesele di civakê de komînal fikirandin ya de agahdarbûn ev kirin bi rastî jî pir jê qut e. Ev mesela bêjin wek tevgera me tajê jî daxuyanî da ya de mesela bêjin kampanyayek da destpêkirin. Lê mesela gelek dibêje bi rastî jî mewdûekî berfireh e, lêkolînkirinê ye ya de evkirinê ye. Mesela civakê de çima mesela bêjin hedê em bêjin dextê hey, evê hey, ema mesela em bêjin tenê jin nîn êdî mesela xort jî bûye weke evekî jiyanekî dibêje ferdî zehf pêş ketiye. Jiyanekî ferdî û dibêje bêhêvîbûn, bêbahwerî ya dibêje jiyanekî wisa tengatî û hindî şexsî bûye, mesele malbat bile jê ku difêhm nake. Rastî jî jê ku difêhm nake. Dayik û bav bigire, xwişk û bira bigire, bik û mal bigire. Çime komînalbûnek, hevbeşfikirandinek ya de nêrînekî niye. Nîne. Ê di vir de însan ber dibêje berfireh dibînê bi rastî jî vê em bêjin nîdama bila xist telefonê û dibêje nîdama milet bile xira kiriye. Belê em bêjin îro jina êzidî yanî heye çeka xwe hilgirtiye ji bo axa xwe biparêzî yanî ber xwe didî tekoşîn dikê. Aliyê fikrî de xwe pêş diêxê, xwe dikê hêza çareseriyê. Hema em bêjin hinek jin heye hem xort jî ji bêçareyî dawî bi jiyana xwe tînê. Em bêjin ev şêwazê komînê, em bêjin her kes ji bo çareseriyê xwe wek çareserî bibînê wê çawa nav civakê de bela bibê. Şêwazekî çawa jê re pêwîst e? Yanî ji xwe dijminekî me tenê dixwaze me tune bike heye. Tenê mesela ê dijmin li pê tunekirina te ama di fikrê xwe de, di hizrê xwe de, di herî taliyê di emelê xwe de tu jî dibî sebeba tunekirina xwe, tunekirina ferdekî civaka xwe. Ji ber tu ferdekî civaka xwe ye. Ê mesela nihanekî çi dibê emelê te, nêrînê te dibê tabiê dijminê te. Ne tabi, ne dibê tabiî civaka te, ne dibê tabiî çanda te, dibê tabiî diyê dijminê te, ji ber dijmin dixwaze te tune bike. Ê mesela di heqîqeta em bêjin rêxistinkirina me de, di her beşê me de bigire, bila xist weke jin, weke em bêjin keçên êzîdî, bi rastî jî bi ciyekî xelaseka ji xwekuştinê ye yanî. Dikare mesela di her milî de Xwe bi wate kirin, hebûna xwe bi mene kirin di vê jiyanê de dikare rehet dibêje bibîne yanî. Însanekî meneya xwe, wateya xwe nizanibê, hebûna xwe, zindiyekî ser vê erdê nizanibê, ji xwe ber wateya jiyanê jî nizanibê. Mesela êşa xwe bi civaka xwe dana jiyankirin tiştekî ji wijdan dûr e yanî. Însanekî xwe tune dike ema dibêje malbat dike de civakekê bi xwe re demirînê yanî. Herî dawî jî Gotineka te hebê ji ber em jî gihiştin dawiya bernamê xwe. Herî talî weke peyam û gotina min ji civaka me Êzidî re heye, bila xist keç û jinên Êzidî, xortên Êzidî. Bi rastî jî vê êşê belkî dibêjin kampanya me tajê jî wisa dest bi her kuştinek dibêje berdewamiya fermanê ye. Ji ber di fermanê de herî zêde Zarokên vê civakê hatine ji dest dan. Keçên vê civakê ketin destê dijmin de îxtîsab bûn. Zarokê wê hatine kuştin. Êşekî bi taybet bi dayikê Êzidî hate jiyankirin. Bi civaka Êzidî hate jiyankirin. Ê ev ferdê vê civakê, ev keç û xortê vê civakê wexta li pêş çavê vê civakê xwe îmha dikin, xwe dikujin. Vê êşa fermanê bi zaro, bi malbatê xwe, bi dayik û bavê xwe, bi xwişk û birayê xwe dîsa dibare didin jiyankirin. Û vê mişkilê jî hil nake. Bangawaziya mişkeç û xortên Êzidî re heye, rastî jî bes vê êşê bi civaka me bidin jiyankirin û bidin evkirin. Em spasiya bernameyê we dikin ser çav. Belê. Belê gelek spas. Yek ji fermandariya Yekîniyên Jinên Şingalê Sozdar Agir heke mêvana me bûyî taybet derbarê jiyana komîn û pirsgirêkên civakî taybet xwekuştin Heger te bi berfirehî ji guhdarên me re nîqaş kir, gelek spas. Belê guhdarên hêja, guhdarê Radwa Dengê Çira Şengal bi vî awayî em gihiştin dawiya bernameyê Sibehê Zidxanê. Heta bernamekê dî û sibeheka dî bimînin nav xweşiya de bi xatirê we.